Li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji ber bikaranîna lîreyê nû yê Sûrî li bazaran astengiyên rojane ji welatiyan re çêdibin. Hevdem li gel kêmbûna wergirtina lîreyê kevin ji aliyê hejmara xwediyên dikan, pizîşk û dermanxaneyan ve welatî hewara xwe digihînin hikûmetê. Li vî bajarî pirsgirêka pevguhertina dirav li ba me heye. Diravê nû li vê derê qet nîne. Tenê diravê kevin heye. Em berê xwe didin ku derê jî pereyên kevin ji dest me wernagirin. Ne diravguher, ne dikandar, ne pizîşk, ne dermansaz pereyên kevin ji dest me wernagirin. Em daxwazê ji hikûmetê dikin muhleta proseya pevguhertina pereyên kevin bi yên nû ve heta şeş mehên din jî dirêj bike. Ji aliyê xwe ve jî hejmarek xwediyên dikanan û navendên diravguhertinê tekezî li ser wê yekê kirin ku kurtbûna dema diyarkirî ya ji bo pevguhertina pereyan û kêmbûna diravê nû bûye sedema tevliheviyekê di liv û tevgera kirîn û firotinê de. Ya em vê êşê dikişînin êşeke gelkî zehmet e. Em jî dikişînin û mele jî dikişînin. Perêke mehlayê berê dî îro tenê dane. Û îro jî ev alem yanî şixulê me jî sekinî ye. Yanî ne kes pênc da em karin bidin alemê, ne destê alemê karin bigirin. Û ev ê ser besta besta mehela ji destê alemê nagirin. Em zanin çilo bikin ji van perê xwe yanî. Yanî maqûl miletekî feqîr û amilê yekî yekê amil bilo. Rojayê 50,000 be ya 100,000 be. Ê cimî bişo 50,000î bidê bê cim serraf serraf bê ez nagirim. Bê cim ê ser bestê bê ez nagirim. Diri ser nan dibê ez nagirim. Diri ser bestê dibê ez nagirim. Çavdêrên peywendîdar dibêjin, biryara Banka Navendî ya Sûrî derbarê betalkirina lîreyê Sûrî yê kevin di 31ê Temûza îsal de Bêbawerî di navbera welatiyan û bazarê de çêkiriye. Di demekê de Banka Navendî dê biryara xwe ya derbarê betalkirina lîreyê kevin de cîbicî bike. Ji ber vê proseyê seqamgîrî di nirxê diravan de li bazarê li pey xwe aniye. Lolo Xan, Rûdaw.